Mehmet Eşîn, Doğru Haber. Ax pişta min, ax pişta min. Di nav xelqê de wek derbî mesel tê gotin. Mirovek hebû kesên ku li serê wî, lingên wî, zikê wî, destên wî an jî li her ciyekî laşê wî li ku derê bixistana, her tim digot ax pişta min. Yên ku ev yek dîtin meraq kirin û jê pirsîn, Çima piştî her lêdanê tu dibêjî ax pişta min? Ev mêrik bersiva nimûne wiha dide, Ger pişta min yanî quweta li pişt min saxlem bûya, wê tu kes nikaribana li serê min û ciyên min ên din bixistana. Rewşa giştî ya îro ya Xezze û ummetê tam vê yekê vedibêje, îzah dike. Xezze ev nêzî salekê ye bi awayekî hovane û wehşiyane tê bombebarankirin, şewitandin, wêrankirin û birayên me yên Filistînî rastî qirkirinê tên. Rejima îşxalkera Siyonîst weka har bûye êrîşî Îran, Sûriye, Yemen û Libnanê dike. Di ax û malên me de mirovên me yên herî ezîz şehîd dike. Her wiha dev ji gef û tehdîtên nû jî bernade. Hemû cîhan vê zilm û talanê tenê temaşe dikin. Nikarin gavên ber bi çav bavêjin ku dawî li zilm û qirkirinê bînin. Yên ku herî zêde li dijî vê zilmê derdikevin tenê bangê li civaka navnetewî dikin ku dest ji vê zilmê berdin. Ji xeynî vê bangê jî tu tiştekî nakin. Emrîka, Îngiltere, Fransa, Almanya û welatên din ên emperyalîst ku destek û piştgiriyê didin vê zilmê. Em ji xwediyên ku toqa rejima îşxalkera siyonîst di destê wan de ne û siyonîstan bera ser xelqê mezlûm dikin re dibêjin bila vê zilmê bidin sekinandin. Hêviya alîkariyê ji zaliman, hêviya edalet û heqaniyetê ji zaliman xwestin zilma herî mezin e. Sûcdar û qatil qet nikarin bibin hakim. Çawa ku piştî her lêdanê mêrik diqîre û feryad dike û dibêje ax pişta min, derd û pirsgirêka me ya sereke û herî mezin jî nebûna yekîtî, wehdet û hevgirtina me ye. Dibe ku dijmin xurt û bi quwet be, lê ji yekîtiya me ne bihêztir û xurtir e. Rêxistina Hevkariya Îslamî ya ku ji 57 welatan pêk tê û armanca wê xelaskirin û rizgarkirina Qudsê ye, li ku ye? Çima ew karê xwe nake? Yekîtiya Ereban a ku 22 dewlet endamên wê ne li ku derê ye? Gelo rûmet, namûs, şeref û heysiyeta xelqên Ereban li ku ye? Bi baweriya min eger Ebû Cehîl îro sax bûya wê ev zilleta qebûl nekiribana. Rêxistina Hevkariya Îslamî piştî Netewên Yekbûyî yekîtiya herî mezin a li cîhanê ye. Çima Rêxistina Hevkariya Îqtîsadê ya de heşt ku di warê aborî de hatiye avakirin nacive û di şûna markayên ku destekê didin rejima Siyonîst markayek û şîrketek nû çê û ava nake? Çima li dijî sîstema kapîtalîst û çerxa wê ya ku me îstîsmar dike, keda me dixwe, tê nakeve nav tevger û hereketê? 57 welatên Îslamî yên ku xwedî nifûs, îqtîsad, çavkaniyên bin erd û çavkaniyên ser erd in, her cûre çek û sîlehên konvansiyonel û çekên wan ên nukleer hene li herêmek gelek muhîm cî digirin. Ger ev welatan di nav xwe de yekîtî, hevgirtin û piştevaniyê pêk bînin, li cîhanê tu hêzek li hember wan wê nikaribin ber xwe bidin. Xisûsen jî ger bi çeka bawerî û biratiyê bigirin wê him di warê maddî û him jî manewî de bibin serwer û hakimê cîhanê. Ji bo xelaskirin û rizgarkirina Qudsê hewceyî bi tevger, hereket û saziyên nû tune ye. Peyman û saziyên hene aktîf û faal bikin bes e. Heger ne hemû welat be jî yekîtiya ji çaran yek, ji pêncan yek, heta ji dehan yek wê ji dijmin re bibe kabûs û wê gelek planên wan xera û pûç bike. Çi were serê me jî bila bê, em ê her tim bibêjin yekîtî, îttîhad, wahdet. Ji xeynî vê çare û çareserî jî tune ye.